Tevî hemî astengî û kiryar û binpêkirinên grûpên çekdar li Efrîna Rojavayê Kurdistanê û çekdarên PYD û çeteyên bi navê Ciwanên Şoreşger yên ser bi PKK ve, di dermavê Efrîna Rojavayê Kurdistanê û xelkê Efrînê û koçberkiriyên wê û zarok û ciwanên Efrînê û û revandin û leşkerkirina beşekî ji wan xort û keçên Efrînê li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi giştî û hemî cihê lê derbider bûne, dest ji xwendina xwe bernedan û pileyên pêşin û serkeftî di xwendina xwe de bi dest ve anîne. Herî dawî jî 20 xwendekarên Kurd ji Zanîngeha Helebê ji Kulîja Pizîşkî Mirovî derçûne. Ji wan jî 18 xort û keçên Efrînê ne, yek ji Kobanê ye û yê din jî ji Til Aranê ye. Li gorî şopandina Rêbaz News, navên derçûyan jî ev in. Lorîn Ehmed Ebdello ji gundê Turindê. Bêrîvan Ebdulhenan Reşîd ji gundê Burc Ebdalo. Cîhan Cemîl Horo ji gundê Sarîncekê. Yasmîn Arif Îbo ji gundê Gemrokê. Heyfa Omer Şêxo ji gundê Etmana. Roya Besrawî ji gundê Xirbê Sûlik. Evîn Oso ji navçeya Cindêrsê. Nursal Hekîm ji gundê Sêwiya. Jînde Kamîran Weqqas ji gundê Xazyana. Rozîn Bakîr ji navçeya Cindêrsê. Rodîn Hesen ji gundê Aqîbê. Elîf Mamo ji gundê Kêla. Nesrîn Mihemed ji gundê Sarya. Seîd Ebdurrehman ji gundê Bênê. Melaz Îbrahîm ji gundê Gurzêlê. Mihemed Welîd Mihemed ji gundê Maratê. Katrîn Misto ji gundê Qestelcindo. Fehed Rustum ji gundê Ehrisê. Îman Emîn Oso ji bajarokê Til Aranê yê ser bi bajarê Sfîrê ve li gundewarê Helebê. Herwiha Şêrîn Mustafa Hisên jî ji Kobanê ye. Serbarî van nav û van ciwanan, di werzê xwendinê yê sala 2020 û 2021ê de gelek xwendekarên Rojavayê Kurdistanê di nav de ciwanên Efrînê li ser asta Sûriye û Herêma Kurdistanê û Ewropayê jî pileyên yekemîn bi dest xistine. Rewşa koçberî û penaberiyê nikarî viyana wan î bihêz biçemîne. Ciwanên Rojavayê Kurdistanê bi giştî, xort û keçên Efrînê jî paşeroja xwe bi viyan û hezkirin û şanazî ji welatê xwe re bi hezkirina Çiyayê Kurmênc serkeftin tomar kirine.